Ne tenê Kurd, hemû dinya Rojavayê Kurdistanê meraq dike, dişopîne ka wê çi çêbibe. Rojane bi dehan telefon ji me re tên, pirs dikin rewş çi ye, çi heye, wê çi çêbibe. Tiştê herî nû bêguman em di ekranên Rûdawê de ji we re pêşkêş dikin. Yanî em tiştekî ji we venaşêrin. Tiştekî em ji we veşêrin tune ye. Binêrin, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî îro careke din konferanseke rojnamevanî saz kir. Mezlûm Ebdî got, Tirkiye xwe ji êrişekê re amade dike, her wiha di êrişên xwe de welatiyên sivîl û hêzên serbazî dike armanc, wan dikuje, 14 welatiyên sivîl û 16 şervanên wan şehîd bûne. Ebdê got, Tirkiye dixwaze êrişî Kobanî, Minbic û Til Rifetê bike, lê ew jî amade ne bersiva her êrişeke Tirkiyê bidin. Şerê vê carê jî dibêje ne weke wê ne weke şerên berê be, wê şerekî cuda be. Mezlûm Ebdî got, Tirkiye hêzên hikûmeta Sûriyê jî bombebaran kirine û ew bawer nakin ku hemahengiyeke Sûrî-Tirkî hebe. Fermandarê HSDê dibêje, ew dixwazin bi artêşa Sûriyê re bi hev re navçeyan ji êrişên Tirkiyê biparêzin. Ne tenê hêzên wê eskerî tenê hedef digire, hêzên ê medenî jî hedef digirin. Heta niha 14 hevalê me 14 îsanê me ê medenî şehîd ketine. Îsa û şanze eskerê me şehîd ketine. Lê cudabûna vê êrişê ew e ku cara yekem dewleta Tirk bi şêwazekî berfireh dikarin binasaziya vê herêmê hedef digirin bi şêwazekî berfireh. Yani cihên cihên kerebê, cihên petrolê, cihên gazê heta niha nêzîkî 45 ê bingehên esasî ê vê herêmê ew hedef digirin û hedefa xwe jî ew e ku yani jiyana a civakî îdarî li vê herêmê tune bike. Ew e yani dewleta Tirk xwe ji bona êrişekî beşeyê amade dike. Em dixwazin vê yekê bêjin em wekî hêzên eskerî em jê re amade ne û wê şerekî me berfireh kirin. Wê ne wekî mişavê ê ku berê hatine kirin. Eger şerek were kirin ew şerê pere bê wer hemû derê belav. Lê belê em naxwazin şer çêbe û em dixwazin yani ev pirsgirêkê ku hene bi birê diyalog çareser kirin û xwe kesê de. Va êrişê dawî de artêşa Sûriyê jî li herêma me ew jî bûne hedef. Gelek wendayî wan jî hatin çêkirin. Bi vê munasebetê em sersaxiyê ji aîleyê wan re dixwazin. Bi rastî em bawer nakin ku tensîqek navber artêşa Tirkiyê û Sûriyê de heye. Bilhakis em vê dibînin ku parastina vê axê wezîfa artêşa Sûriyê jî ne tena Qesedê ye û em hêvîdar in ku eger êrişeke Tirka çêbû Qesed û artêşa Sûriyê bi hev re li dijî vê êrişê bisekin. Belê li aliyê din Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê got Amerîka bi riya McGurk ji wî re gotiye ku ew li dijî operasyona Tirkiyê ne û niha Amerîka li gel Tirkiyê di pêwendiyê de ye kar dike ji bo ku Tirkiyê îqna bike razî bike ku Tirkiyê êriş neke. Di bersiva pirseke Rûdawê de Fermandarê HSDê got, Eger hat û Enqerê hemû hewl û hişyarî red kirin, pêwîst e helwesta Amerîka tundtir be. Dibêje, eger Tirkiye dest bi şer bike, ne tenê li navçeyek yan jî li deverekê, wê şerê Tirkiye û Kurdan li seranserî sînor berdewam be. Ser navê biriya birêz Brett McGurk ji me re ragihandin bi şêwazekî fermî ku ew ne li dijî vê operasyonê ne, vê operasyonê qebûl nakin û dîsa hemî hat gotin ku hemî saziyên wan ê Wezareta Xaricî, Pentagon, Artêşê daxuyanî li dijî vê operasyonê dane û her beten jî ji me re dane xuyakirin ku ewan wê tewasula wan bi Tirkiyê re heye û ji bona ku kanibin vê operasyonê bisekinin. Ji bona şûritan tiştê ku ragihandinê derketî tiştê wisa nîne. Berê hûn dizanin 2019 de navber Amerîka û dewleta Tirk de îtîfaqak hebû. Yani tefahumek hebû. Ew tê xwestin ku ew tefahum ew îtîfaqî bi pratikê de. Pêk were hemû teref pê îltîzam bikin. Eker hat û Tirkiye ev helwestên Amerîka û Rûsya û heta Îranê hemû li ber çava negirtin û her ma rişt ku vê êrîşê encam bide. Hûn tewequh dikin, hûn pêşbînî dikin ku helwesteke Amerîkî tundtir li hember Tirkiye hebe ji bo ragirtina vê êrîşa ku Tirkiye bi niyaz e bike li ser Rojavayê Kurdistanê? Pêwîst e helwestê wan ew helwesta wan hebe, me ji wan jî pirs kir eger ku yani Tirkiye çawa bike, yani eger ev daxuyanî esas ya jî negirtin û derbas kirin, me ji wan xwest ku gerek baş helwestê wan daha xurtir be û em bawer dikin wê helwestê wan daha xurtir be. Daxwaziya me ev e. Amerîka 2019 îtîfaqek çêbû. Di wê îtîfaqê de hate gotin ki eger ku Tirkiye ve iltizam neke bi va îtîfaqê ku hey pêwîst e li ser tevayî Tirkiyê ceza yan jî em jî uqubat werin ew kirin meşandin. Tabii daxwaziya me ew ku niha jî carekê din Kongresa Amerîkî vê biryara xwe teze bike nû bike. Belê ev bû press konferansa Mezlûm Ebdî li ser tehdîd û êrişên Tirkiyê ji bîstê mehê yanî 19 li ser 20 heta îro Tirkiye êriş dike. Şehba êrişî Şehba dike, êrişî Kobanê, Minbicê heta bi Dêrîkê. Îro çi çêbû? Vê ji we re bêjim. Bîlançoya îro ez ê ji we re bînim ser ekranê. Îro jî Tirkiye hejmarek navçeyên Rojavayê Kurdistanê topbaran kirin. Mesela li Dêrîkê artêşa Tirkiyê gundê Eyndîwarê gelekî nas kiriye. Zihêriyê, Xerabreşkê dane ber topan. Balafirên şer yên Tirkî jî li ser ezmanê navçeyê difirin. Li Til Temir jî hejmarek gund hatine topbarankirin. Gundê Til Leben, gundê Ebûş û gundê Şêx Elî. Her wiha li Kobanê jî gundên Zormixar, Zorava, Ziyaretê, Çariqlê li ser sînor in, ew jî hatine topbarankirin û li gundê Çariqlê serbazekî Sûrî birîndar bû. Li Minbic gundê Yalinlî li rojavayê bajêr e, ew jî hatiye topbarankirin. Her wiha îro hejmarek gundên herêma Şehba û Şêrewa yên Efrînê Tirkiyê dane ber topan weke gundê Bênê û Şewarxe. Ji aliyê din ve Navenda Ragihandina HSD'ê got tenê duh Artêşa Tirkiyê 77 gund, bajar û bajarok hem topbaran kirine hem jî bombe baran kirine.